Ev der ne tenê girekî kevn e, lê belê cihê mezintirîn bajar di serdemê Yûnaniyan de bû. Bajarê Şadîkanî yê dîrokî ku di sersala nozdehan berî zayînê di tabloyên dîrokî de hatiye bibîrxistin, ango Tilul Urban weke niha nav hatiye lêkirin. Cihekî herî dîrokî û kevn ku li ser destê DAIŞ'ê hate wêrankirin û talankirin. Ev gir 35 kîlometreyan dikeve başûrê bajarê Hesekê, di navbera gundên Ecaca û Erîşa li nêzîkî Çemê Xabûrê. Şaristaniyên Aşûrî, Yûnanî, Îslamî derbas kirine. Bêhtirî du salan e di destê rêxistina DAIŞ'ê de bû. Lê berî ku rêxistina navbûrî jê were derxistin, ew gir bi temamî wêran kir û kel û pelên dîrokî yên li nava wî girî talan kirin û hin jî şikandin. DAIŞ hatin vê derê, bi tirêksan ev gir kolan, çi dîtibin em nizanin. Li gorî welatiyên wê deverê, her wiha li gorî jêderên fermî ku ev gir vedigere hezarên salan, giringiya wê jî ku nêzîkî Çemê Xabûrê bû. Ev gir vedigere 5 salan berî zayînê. Bi Til Erban dihat naskirin û niha bi Ecac li Hemedanî hatiye binavkirin. Ev gir semyanek ji hezarê salan e. Serdemê Aşûrî û Romanî jiyaye. Gelek ji şinwaran şikestine. Grûpên çekdar tabloyên ku gelekî bi nerx şikandin bi bihaneya ku peyker in. Li navçeyên parêzgeha Hesekê bi dehan gir û cihên şûnewarî û kevn hene li ber çavên desthilatdarên navçeyê. Rojane geleke cih vekirî tên dîtin ku şûnewarên hatine dizîn û ziyandarê sereke, dîrok û mêjoy û şaristaniya mirovahiyê ye.